Peşmerge Şehit Said Çurukkaya, Ango Doktor Süleyman, Siyup Ensal Pişre, Lisermile Kurdistaniyan, Vegeriya Gundeci Dayık Bunahwe, Çilkaniya Çevliki. Gundiyan ve Ağla Rengin Uduruş Minbici Serhwe Buna Kurdistani, Peşvaziya Doktor Süleyman Kırın. Cenazeyi Doktor Süleyman bi baştari yeki mezin li gundevi Spartan axi. Di merasimê de digel şandeya başûr û xelkê Bakur ji Rojavayê Kurdistanê jî baştarî hebû. Ez gelekî şahnazim. Ez bextawarim îro li vê derê li gundê Çilkanî vê xewna doktor ez wîna bi oxir dikim em soz didin gotin xewna wî ya serxwebûnê bi rêbertiya Serok Mesûd Barzanî nêzîke ne dûra piştî azadbûna Musilê wê ev ala Kurdistanê îro Bengole u Dersim-i Belabu ve hamu parçaya Kurdistan'ı xurt u azad bebe u yekitiya netava bilind bebe. Serkirde Parti Demokrat Kurdistan PDK Ali Avniji de merasime de amade bu. Avni da zanin ko Doktor Süleyman teneji bo serhwabu da Kurdistan'ı canı xoj dest daye. Hazır buna yu minas serbaza ki fedakar li bindeste heza peşmerge yu fermandaya hezen peşmerge da we hende bu ku beje bale amji ji Bakure dile mali vedere am de binin fırsata devlet bun li başvuru zede tiram hazin li vedere fedakariye bikin vedere zutir bebe dura Bakure jite tekil buna beguman tekil buna xuna Bakuru başvur rojhalat rojavaye ji bu azadiya Kurdistan'e berdevam hebuye vegaveji devam dike ve nişan dede ku çarenivisa meyeke. Di merasimê de ji HDP tenê parlamenterê wanê Adem Geverî hebû. Kesî ku li serî Çiyayê Kurdistanê ku li her qadek siyaseta sivil û siyaseta em ê bêjin illegal da ku xwe spat kiribe bi salan ku em ê bêjin bi can fidayî kar û xebatê xwe meşan dibe çi gerîla çi pêşmerge ku ser wî halî de jî canê xwe yê şirîn jî bexş kiribe li me tenê gotinek heye ku ew jî rêzgirtin e. Cenazeyi peşmergeyi şehit Doktor Süleyman Kudu hemen demede perverdehiya peşmergeyi roje jidi da bi Ağla Kurdistanî hatte ve şartın. Didema ve şartına cenaze de suru da ey rakip hatte xwendin u duruşma şehit namırın hatte berz kırın.